Mehmet Eşîn, Doğru Haber. Îşxala Korîdora Selaheddîn. Ger îro pirsgirêk û îmtîhanek me ya bi navê rejima îşxalkera Siyonîst hebe, ji ber ku me ji tarîx û dîrokê ders û îbret negirtine heye. Em nikarin li dijî komkujî û qirkirina Xezzeyê gavên hewceyî biavêjin. Siyonîst tarîx û dîrokê baş dixwînin û lêkolîn dikin, analîz û tehlîl dikin. Bîlxasa derbarê tecrûbeya heyama Selaheddînê Eyûbî de lêkolînên berfireh dikin. Bi saziyên fikr û ramanê yên ku ji dîroknas, zanistên civakî, akademîsyen, îstîxbarat û pisporên eskerî pêk tên ev xebat bi sazî kirine û birêve dibin. Ditirsin ku di dîrokê de tiştên ku hatine serê xaçperestan were serê wan jî. Ji bo aqûbeta xaçperestan neyê serê wan, ji dîrokê ders û îbretên hewceyî ji xwe re derxistine. Hewlê didin ku gavên stratejîk ên Selhedîn ji bo rizgarkirin û xelaskirina Qudsê ji bin îşxala xaçperestan û bi dawî anîna hebûna wan fehm bikin û tedbîrên dijber bigirin. Gava herî muhîm a Selaheddîn ji bo Qudsê rizgar bike avêtibû ew bû ku Misir û bîladê Şamê, Sûriye, Urdun, Libnan û Filistînê kir yek perçe. Rejima Siyonîst ji bo berdewamiya rejima xwe ya îşxalê berevajiyên gavê Selaheddîn davêje, ji ber vê yekê alema Îslamê ji hevdû dixîne. Berê perçe dike, paşê van perçeyan bi hev re dike dijmin. Çiqas zêde vê yekê bike, digihêje armanc û hedefên xwe. Misir û bîladê Şamê bi fizîkî ji hevdû kir. Axên Şamê, Sûriye, Filistîn, Lubnan û Urdunê perçe perçe kir. Ji bo ji nû ve neyên bal hevdû û nebin yek, hemû planên xwe yên fitne û fesadiyê têxist rewacê. Li van welatan darbe, tevlihevî û pevçûn kêm nebûn. Weke merhaleya dawîn a êrîşên qirkirinê yên li Xezzeyê, vê carê dest bi îşxalkirina Korîdora Selaheddîn, Korîdora Filadelfiya ya di navbera Misir û Xezzeyê de kirin. Ev xeta ku çend sed metre firehî û 14 kîlometre dirêj e, di navbera Misir û Xezzeyê de ji qeraxên Behra Spî heta deriyê sînorê Kerem Ebû Salîm dirêj dibe. Di sala 1979 de bi peymana di navbera Siyonîst Îsraîl û Misrê de weke herêmeke tampon hatiye avakirin, lê digel vê yekê ji aliyê hêzên îşxalker ve tê kontrolkirin. Tenê ji bo polêsên bi cil û bergên sivîl ên Misrê ku çekên sivik hilgirtibûn, destûr danê ku li aliyê Misrê xizmetê bikin. Sebeba sereke ya vê yekê jî ev e ku têketin û derketinên însanan û malzemeyên weka muhîmat a di navbera Misir û Xezzeyê de asteng bikin. Jixwe ambargoya li ser Xezzeyê jî ji wê tarîxê dest pê kiribû. Hêzên îşxalê di sala 2015 an de wexta ji Xezzeyê vekişiyan, kontrola korîdorê ket bin destê Filistîniyan. Di sala 2007 an de wexta Hemas hat ser îdareya Xezzeyê, kontrolkirina vê korîdorê kir bin destê xwe. Bi zêdebûna dorpêçkirina Siyonîstan a li ser Xezzeyê, Filistînî neçar man ku ji vê xetê derbas bibin û îhtiyaciyên xwe yên sereke û mecbûrî ji Misrê peyda bikin. Dema ku Misrê tedbîrên xwe zêde kir, ji teref Filistîniyan ve tunelên binê erdê hatin kolandin. Di sala 2014 de Misir mecbûrî ma ku deriyê sînorê Refahê veke û îznê bide ku mal derbasî hundir bibin. Armanc û hedefa rejima îşxalker ev e ku bi êrîşa xwe ya li ser Refahê, bi îşxalkirina vê xetê bi temamî têkiliyên Misir û Xezzeyê qut bike û dorpêçkirinê bi şîddet bike. Ev ne tenê ji bo Xezzeyê, ji bo Misirê jî astengiyek û ablûqayek e, tehdîtek mezin e û îhlalkirina peymana Camp David e. Divê Misir îznê nede ku sînorê wî yê Xezze û deriyê sînorê Refahê bi temamî bê îşxalkirin û îrtîbata wan bê qutkirin. Her çiqas li serî darbekerekî weka Sîsî hebe jî, Misir ji Sîsî ne îbaret e. Divê welatparêzên Misirê, sûbayên artêşa Misliman, îdarevan û xelkê Misirê vê zilletê qebûl nekin.